Di derbarê êrişên Rojavayê Kurdistanê heke demek dirêj e û êrişên komên çekdar li ser Rojavayê Kurdistanê dewam dikin. Hem em bêjin wek dewleta Iraqê ya cînar em bêjin taybet Şingal jî heke li ser sinûr e. Di derbarî vê êrişê de mêvanê min jî rêzdar Hisên Hecî endamê Tensîqa Şingal. Belê tu gelek bi xêr hatiye. Gelek spas dikin heke îro te wextê xwe da me. Em destpêkê behsa van komên çekdar û Iraqê bikin. Em bêjin pîlanekî wan bi nêrîna we li ser Iraqê heye? Belê. Destpêkê min spasiya we dikin û vê derfetê min spasiya hevalê xwe pişt kamîra jî dikin. Rastî jî ku îro dengê Şingara ve dengê Şingalê meselen rojeva miletê Şingalê digihîne hemû cîhanê. Li gor pirsyara te jî bi rastî jî metirsiyek îro heye li ser giştî Rojhilata Navîn. Heke te ji Sûrî de, te ji Hemasê de dest pê kir û tu hatî Libnanê û tu hatî Sûriye û tu çû Yemen û tu vegerî Iraqê. Ev pîlanekî navdewletî ye ku li vê dema nûhe de, heke te dî meselen ew şer li Rojava çêbû, hevalê me yê Mazlûm Edî digot ser me hate ferzkirin, bî anho pîlanê dewletî li pişt de bûn hate ferzkirin ew şer. Demekê şer çêbû ema nuha agirbestek jî çêbûye hev hev Lek ji hev jî kirîne nuqtekî xalekî baş e. Meselen heke wê plana dijmin pêk neynin, îro ser masê li hev rûnîn, mesalihên muşterek çawa meselen cihê xwe bi rê ve bibin xalekî li cihê xwe de ye. Tu bêyî ser asta Iraqê weke te pirs kirî meselen li vê demê de ku çawa 7000 DAIŞa ji Rojava derbasî Iraqê bikin. Şingal jî îro nêv vê cografya Iraqê de ye. Bi xwe pirsgirêkê di Iraqê meselen ji 2003 heta îro jî Iraq ji pirsgirêka xelas nebûye. Lê nîzamekî demokratîk kêrî Şerqil Ewsat nayê. Tu bê rastiyê kêr nayê. Ema nîzamekî demokratî Amerîka ser ferz kir bi ennehu nîzamê Iraqê bibe demokratî da têk çê. Îro tu ji pirsgirêkê Iraqê dest pê bikî ji 2005 heke destûr pêk hat û hikûmet şekilî heta îro pirsgirêkê di Iraqê hene. Lê tu însan îro nehatîne weke qiyada Iraqê bikin, rêveberiya Iraqê bikin ku royeke wî siyasî hebê. Ne roya siyasî heye. Yanî dewleteke wisa hevgirtî bê bi hêz bê çê nebûye. Çê jî nabê. Roya van qiyadatê îro ser Iraqê tên heke weke rêveberî bê royekî wî siyasî nîne. Ro'yekî wî iqtîsadî nîne, ro'yekî wî îdarî nîne, vê çawa wê dewletekê bi rê ve bibe? Vê çe pirsgirêkê di Iraqê îro heke muhîtê duwelî re heyne, heke îro bi dewletê Şerqil Ewsat re heyne, heke îro Emrîka careka dîtirê bandorê ser dike. Heke meselen Iraq îro reîswizerakê xwe hilbijêrê û Emrîka bêje ez vî şexsî qebûl nakim yanî Iraqê dagir kiriye. Iraqî bêsiyade ye. Iraqî bêsînor e. Esmanê Iraqê neyparastiye. Em bêne cewherê ê îro ku nuha Iraq tê de. Heke van DAIŞ'a careka dîtirê ji Holê û ji Rojavayê Sûriye te dî 10 sal e Quwatê di Qesedê hîfaz lê kir. Weke qumbelekê bû, yanî weke mayînekê bû nêv Qesedê de ema Qesedê bi hêza xwe, bi îrada xwe, bi zabinûma xwe hîfaz lê kir. Ê tu îro careka di wê qumbelê bînî, tu bînî Iraqê tu ji xeteriya hera mezin îro ser Iraqê ev anîna van DAIŞ'a ye. Heke Iraq bizanibê, heke Iraq nizanibê, heke zextek li ser Iraqê hebê îro hatina van DAIŞ'a wê ber nefsa sînaryoyê Rojava te dî çawa di Reqa û Dêra Zorê wan menatiqên Erebî çêbûn. Sibe ey xelel, ey muşkîle li Iraqê de derkevê ev xelayê nayên wê careka dîtirê destekî bidine van DAIŞ'a ev DAIŞ'ê bikevine nêv Iraqê de wê Iraqê têk bibin. Ev pîlanekî navdewletî ye. Meselen çima heke îro tu bêyî heqîqetê çima ev dewlet heke sîh dewlet bê heke şêst dewlet bê DAIŞ'ê di xwe nabe li ba xwe dadgeha wan çênakin. Çima? Alemekî şehrezayê dibêje vî fikrê muteterif, vî fikrê selefî, vî fikrê irhabî, vî fikrê îcram kirî bi vê eqîdê ez nabim ba xwe. Destûrê wan de edam nîne. Ez dibêje ez nabim ne perê xwe lê serf dikim û ne xelayekê li wê derê çêdikim hema bila di Rojhilata Navîn weke Iraq bê, weke Sûrî bê, weke Lubnan bê, weke Yemen bê. Vêca hatina van DAIŞ'a heke Iraq zanê jî xeterî heye û heke nizanê bê xeteriya hera mezintir îro ser Iraqê heye ku weke îro rewşa Iraqê. Ne ew rewşa aramî tê de heye, ne ew hevgirina metin van aliyê siyasî ku kurdî, sunnî, şîî li hevû dûtirê nekîne. Pirsgirêkê di her sê aliyan berdewam in. Her yekî li vî aliyê dîtirê bê deşkênandin, her yekê di mesalihê xwe digerê, her yekê li kursîkê xwe digerê. Vê ca li vir de hatina van DAIŞ'a xeterêkê herî mezin e îro li ser Iraqê. Şingal jî di nêv de ku heke sînorê Şingalê wek girêdayî Rojava ye. Yanî welew hetanekî Qesedê hebû Iraqê bi giştî ji xwe re dî weke dir'ekî bû, weke satirekî bû, weke hêzekî bû. Me jî ji xwe re dît wisa. Heke îro Qesedê li van li aliya de li hinekî li hev û dûtirê kirin, lê rubema ne weke xwestekê me bê careka dîtirê Qesedê bi wê hêzê li ser sînor bê, Mutabaa sînor bike, nehêlê DAIŞek serê xwe rakilî, rubema hene xal bêne guherîn. Vêca metirsî ser Şingal jî heye hevalê Xelîl. Vêca li vir de ke Iraqa hişyar bê wê hinekî baş bê û heke xafil bê wê careke dîtir xeteriyekê bîne. Belê. Dewletên navnetewî yanî piştgiriya Qesedê dikirin ema di demekê de pişta xwe danê tê û em bêjin Ev dewleta heke em bêjin taybet ew çekdarên heke sûcên dijî mirovahiyê yanî dewletê kirine dêz de û êrîşî Qesedê kirin. Ev tu dibînî planeke girêdayî Iraqê bû? Bi rastî jî tu bêyî heqîqetê alema giştî jî bi vê biryara ku tu bêjî Emrîka bi taybet Heke li vê rewşê de, li vê demê de pişta xwe da Qesedê û mecmûeka irhabîya girt û ew bi xwe zanê heke îro serokkomarê demkî yê Sûriya însanekî irhabî bû. Wê dewleta Emrîka 10 melyon dînar texsîs kiribûn ji serê wî re û ji cihê wî re. Heke îro li Kongresê Emrîkî de li Bêtil Ebyad destiqbala vî însanî bike xeteriyekî herî mezintir ye. Li vê demê de çi me piştgiriya Qesedê nekir li şer de? Yan te dît dema Efrînê jî yeke Rûsya li wir bû, yeke Amerîka li wir bû. Ew nuqtek bû, lazim bû însan hinekî ji xwe ve bê weke em Şingalî dibêjin. Heke li Girê Spî û Serêkaniyê careka dîtirê van çekdara destekî Tirkiya êrîş kir, Amerîka xwe jê vekêşa, bû du xala. Heke li xala sisiyê de îro rast li musteqbelê dinyayê de, Careke tirê xweşpişt da alî, tu cara jî hevaltîkî Emrîka nîne. Emrîka hevaltiya wî mesalihê di wî ne. Emrîka van alemê dibêje ev edewat ne weke ku ji me re kar dikin, bi nimet jî dibêjin. Yanî dewrê Qesedê bi rastî jî ku cîhan hemû zanê heke Qesedê DAIŞ têk bir. Heke Qesedê heymena wî, xilafa wî, wîlaya wî, hebûna Qesedê a DAIŞ heke li Şingal û di Reqa de heke Qesedê têk bir û van şervana têk bir. Em ev çi pîlan bû îro li pişt perdê de hate pêkanîn? Tiştekî herî bi zehmet e. Heke çawa îro ew erebê wê menteqê de heke te dî li dema Beşar el Esed gazinde dikirin. Heke DAIŞ hatin bi DAIŞ re hevaltî kirin. Heke Qesedê çû piştevaniya wan kir û bi hezara şehîd li wir de dan ji DAIŞ xelas kirin, xwe zer kirin got min li bin bandora Qesedê de ne ev wê me parêzin. Heke îro carikay dirê ew çekdar hatin re'sen xiyantî li Qesedê kirin. Evî 10 sal e xizmeta wan û parastina wan dikin. Vê cev rastî jî hevalê Xelîl Behwerî jî nemaye. Însanê xwe bi cilê xelkê germ kir wê rojekê bê cil bimînê. Vê ce îro çaxê xeta sêyemîn te ji xwe re îxtiyar kir, lazim e tu îtîmada xwe navîjî ser ku însanek an dewletek an hêzek an siyasetek pişta te bigire, lazim e pişta te miletê te bê, pişta te hêza te bê, bahweriya te miletê te bê, da carikay tirê însan neyê te xapandin. Em ez li wê bahweriyê de me anîna van DAIŞ'a pîlanê tomatbarak û Tirkiya û Qeter û wan Her ew sînaryê Rojava ye wê rojekê li Iraqê pêk bê. Belê. Belê îro Iraq çiqasiya parastiye li hemberî van. Em bêjin taybet em bêjin dema hikûmeta nû ye, perleman nû bişikilî. Hem em bêjin ev komên çekdar li ser sinûrê Iraqê bi cî bûyne. Hem ew çekdarên DAIŞ derbasî Iraqê dikin. Belê. Îro di astekî çawa de parastiye? Tu bê heqîqetê em weke Şingal bi taybet weke miletê Êzîdî û mukewinatê dîtirê jî ew bahweriya me gelekî li Iraqê nayê parastina Iraqê. Pirsgirêkên navxwe yên nav Iraqê de çareser nekirîne. Rast e îro meselen heke artêş heye û heke hidûd, heres hidûd heye û heke heşd heye. Bi sê çar ciya sînor hate zevtkirin. Rubema meselen kamîra hebe, rubema muraqebe hebe. Ema xelayê daîm ji wî hidûdî. Xetertir ne hevalê xerîn. Yan dema 2021 çaxê hatîn pîlaneke du sê 4000 DAIŞî sicna Ebû Xirêb berdan. Heke sicna Ebû Xirêb îro li Iraqê de sicna hera qewîtirê bû, hera zeftirê bû. Em li xilala 24 saeta de munşea anîn dêrî de û pîlanek pêk anîn ew çekdarê DAIŞ hemû berdan. Miletê Iraqî roj van sînaryoya tirsê. Parastina Iraqê heke Iraq nikaribe hikûmeta xwe bişekilîne. Heke Iraq gehişte wê astê nikaribe ratibê şe'bê xwe bide. Heke Iraq nikaribe îro wizaretê xwe pêk bîne. Heke Iraq nikaribe sînorê xwe û ava xwe û esmanê xwe biparêze, milet ji van pîlanên siyasiyê di Iraqê, ji van nakokiyê di wan, ji van meşakilê wan bi rastî jî bêhêvî bû û li aliyê ditirê de bêbehwerî jî bû. Em ji xiyantiyekî daxilê ditirsin hevalê Xelîl. Ema sînor bê wela dikarî şerê dijmin bikî sînor li ser sînora bê. Ema hegel daxilî mala te de xiyantî çêbû û çekdara û DAIŞa û hinek aliya pê ve rabûn, xeteriya hera mezin îro li vir de ye. Niza heta kê estê Iraq li vir de hişyar e, ne hişyar e, zanê, heke zanibê ji xwe malmîratî ye û heke nizanibê mala wan wê çexopanê. Lê yanî Iraq li wê estê de ye bi hev de ketîne. Kî bibe reîswizera, kî bibe serokkomar, kî bibe serokparleman, çend kursîka bibe, çend para bidizê, Iraq li vê estê de nîqaşê dike. Wan hajê xutûriyê û maxutûriya pîlanê dewletî wan li ser van tişta Iraq li vir de nivîstiye. Belê, em bêjin gelek caraş aliyê dewletên Yekbûyên Emrîka ve êrîşê yanî gefên ser Iraqê pêk hatin. Hem îro Îran yanî komên girêdayî Îranê di Iraqê de bi cihgirî ne. Ev em bêjin sinûrê Iraqê heke ketî destê van grûpên çekdar de. Ne girêdayî hev in û ev gefên li Iraqê hatine xwarin. Jê ne dûr e. Jê ne dûr e ku îro meselen heke deha fesaîlê di Iraqê heyne ne li bin kontrola dewletê de ne. Taybetî weke eqîde, weke aydolojî xwe dibînin girêdayî Îran in. Emrîkayê jî li vê dide van gefa li vê derê de dike ke îro meselen heta niha tu dibêjî xalina jê dibêjinê Bendissabe. Iraq li bin wan uqûba de ye. Meselen Amerîka karî îro bi wan li hemberî Iraqê pêk bînê. Heke îro perê di Iraqê heta nuha li Banka Federal ya Amerîkî de ne, wan bi zanebûn sekinan de da ratiba nedin, alemek hemberî vê dewletê rabê. Girêdayî tu bêjî sînor ew çekdar û ev fesaîl û plana Amerîkî û a Îranî îro hemû girêdayî yek û dotirê ne. Amerîka wê zextê li Iraqê de ku destê Îran û Iraqê şev û dutirê qut bibê. Tu zanî niha mesela ku disê stûlê xwe anîne, ka qewatê xwe anîne, teyarê xwe anîne Xelîç, bêje ez ê şerekî li Îran derînim, ez ê derbekê li Îran dim. Îro hinek mifawedat heyne ku besin bigihine new'en ma hinek bandorê li Îran bike bêje destê xwe ji Iraqê vekêşe. Çaxê Îran Iraq destê xwe jê vekêşe li vir de Iraqê bêhêz bê. Wê bêje van fesaîla bikine tune ya ez ê lê dim. Heşdî Şe'bî bikine tune ya ez ê lê dim. Ew tesîra xwe heye, ew heymena Emrîkî îro ser Iraqê wê nefsa Sûriya lê bike û taliyê însaninî bi kêfa xwe bîne ser weke dibêjin ser hukum dayînê, ser desthilatdariyê dayînê, da Iraqê jî hev û dotirê bibe û pîlana Emrîkî çaxê gotîn bihara gelata dîl demekê jê re digotin weke Şerqil Ewsat, Çaxê dewlet li pê dewletê anî niha îro sira Iraqê ye wê Iraqê jî weke Sûriye û Libnan û Xezze û Yemen û wan lê bike û ser mesalihê xwe ye. Amerîka însaniyet li balê nîne, mirovatî nîne, hiqûq li însan nîne, mesalihê wê li Kurd e bê karê ser xwîna însan, ser koçberiya însan mesalihê xwe û îqtîsadê xwe pêk bîne, bêje me ev pêk aniye, ema aliyê însaniyetê li ba Amerîka û van dewletê dîtirê jî Belê. Ev dîtina te mesalihê di Amerîka di Iraqeka çawa de heye? Mesalihê di Amerîka xala hera berî ku Iraq nab hêz bi gelekî. Xala didwê ku Iraq ji bin heymena Îran derînê. Xala sisiyê îqtîsadê Iraqê bike bi destê xwe de. Teşkîla hikûmetê de ew însanina bixwazin ku berpirsyar bin îro li Iraqê de da wek edewatê di wan bin. Destê wan û Îran jê qut kir te dî meselen li Sûriya de bûn, Îran li Sûriya de bû hemû deranîn. Îro gav bi gav berib Iraqê tên. Van xala jî wê li Iraqê jî de pêk bînin. Iraq wê dû re çilo bê hevalê Xelîl. Siyada wê ne li destê wê de ye, biryara wê ne li destê wê de ye, aborî û iqtîsadê wê ne li destê wê de ye. Heke metirsiyek hebû hêzek piştevanê wan hebû Îran piştevan bû vê îro Îran jî destê Îran jî jê qut kin. Ew ê Iraqê kina bin bandorekê de bîya niho pîlana Emrîkî pêk anî. Tom Barak careka jî tirê wê înin ser Iraqê wê Sûriya xera kirî û Libnan xera kirî û teb'en hemû jî ev tişt hemû jî Tirkiya jî li pişte ye. Pîlanê Tirkî jî nê vir de ne. Pîlanê dewletê Xelîc weke Qeter û Îmarat jî bi dehmê madî jî li pişt de ne. Wa navî dewletek îro Rojhilata Navîn de bi hêz bê, bi siyade bê, xwedan biryar bê, li Şerqil Ewsat de hebê, Amerîka wê hemûyê kontrol ke bavjê bin bandora siyaseta xwe de. Belê. Di rewşeke wisa de em bêjin Êzidî jî hejmareke zêde di Iraqê de heye. Vê Êzidî çi bikin? Ê bi rastî jî ev demek e ku em weke Tensîqiya Şingalê hinek hevalî dîtirê di hezab û ewê siyasî jî me re serdana van aliyêt eskerî hemû hatiye kirin û ev aliyêt eskerî îro li Şingalê de hemû hevaltiyekê bikin, tewafiqekê wan hebê, tifaqekî wan hebê ku şiklê xurfeke emeliyat weke tensîqiyeke wan hebê. Lê îro Şingal ji xeteriya Iraqê ne dûr e, bila em xwe nexapînin. Îro hêzên Iraqê de bibine destek, miletê xwe biparêzin, çiyayê xwe biparêzin, Êzidiya biparêzin, him aliyê eskerî, him aliyê ehzabê siyasî, him aliyê eşayîr. Niha heta îro em li vî karî dikin. Ev kar jî me gihande asta hera talî teqrîben heçî însanê me dîtî bêje destê mî vekiriye, Ez bi hêza xwe ve, bi qeweta xwe ve em ê pêk ve rûnîn. Heke rojekê xeteriyek hat, ne ev tabi'ê filan ehzabî ye, an ev tabi'ê filan grûbê eskerî ye, an ev êha filan eşayîr e. Bi tifaqekî ser Şingalê bi xwe, giştî parastina Şingalê bête kirin. Miletê me jî heta nuha gelekî baş e. Lê 2014 ne dûr e. 2014 şehde ye li ser tiştê Şingalê hatiye qewimandin. Ji 2014 heta 26ê Gelek guherîn di Şingalê de çêbûne, hêzê di Şingalê hene. Bi taybetî jî yekînê berxwedana Şingalê heke îro bi seda şehîd li ber Şingalê de dane, ew hêz a mewcûd e, ew hêz bi qewettir bûye, ew hêz bi çekdartir bûye, ew hêz bi elaqatên xwe qewîtir bûye. Îro miletê me dibêje heta ev hêz li vir de hene, îhtirama me ji hêzê dîtirê re hene, alemeke murtah e, tu dibêjî alim karê xwe dike, şixulê xwe dike. Ruxmî xeteriyê ema piştevanekî Şingalê Êzîdiya îro heye, Li çiyayê wî de ye, heke Xwedê nekirî xeteriyek hat, wê careka dîtirê şehîda bide, parastina Şingalê bike û nahêlê Şingal bikeve bi destê grûpekî çekdar. Belê. Iraq rê dê van hêzên Êzîdiya yên çekdarî got parastina axa xwe bikin. Rê dê tê yan jî rê jê re bê vekirin. Di hemû aliya de xwe biparêzin, em bêjin taybet sinûrên Şingal de bi cih bibin, ev çendî girîng e? Heke Iraq vê yekê qebûl neke bî mane Iraq li xapandin û xiyantiya me digerê. Heke îro ez jî Iraqî bem û ez jî bi hêz bem û cografiyekê jî ji nuqta hera muhîmtir a Şingalê ez biparêzim û Iraq wê destekî nedem bêje ez qebûl nakem, bî mane Iraq pîlanekî min pêk aniye. Em çûne hidûd me lîqa bi gelek şervana re kir bi rastî jî metelen te moral jê dikêşe hinek berpirsyarî wan got got hevalê Hisên heke îro ew çekdar hat ji min borî wê keve mala min de got heta xwîna me heye ez nahêlim ew çekdar ji min derbas bibê û bikeve mala min de. Vêce bi rastî jî ev gelekî ji van hêza îro girêdayî bi ser Heşda Şe'bî ve ne girêdayî ser artêşê ve ne girêdayî pêş wezareta pêşmerga ne. Ev hêz îro êzidî ne. Heke îro şerek li em bêjin li Nasiriyê çêbû an li Umara çêbû an li Kerbela çêbû ev însanê îro li sînorê Iraqê de wê çin mala xwe parêzin wê sînor berdin hevalê xelî. Wê sînor weke 2014 wê sînor berdin çi parastina mala xwe bikin parastina mala mûte nakin. Vêca ka wî ew valatî kire wir de lazim e hinek însanî mûte hebin wê valatiyê dagirin parastina Şingalê bikin. Heka îro Iraq bêje wela ez we qebûl nakim hûn parastina xwe bikin, tiştê herî xeter ev e û ez ne wê baweriyê de me ku Iraq bêje wela em vî tiştê qebûl nakin. Lazim Iraq destekî bide, Iraq çekê bide me, Iraq manewiyatê bide me, Iraq çekê li destê me de nebe bêje ev e ji te re parastina sînor bike û a miletê xwe bike û a Iraqê jî bike. Belê. Belê herî dawî jî ji bo Rojavayê Kurdistanê em bêjin wir berxwedaniyeke tê meşandin. Yanî xelkê Rojavayê Kurdistanê dewleta demkî ya Sûriyeyê anî astêkê wisa got mecbûr bê danûstandinê pê re bikin. Agirbest bê ragihandin ser çend xala li hev bikin. Îro jî xelkê Şingalê divê çawa piştgêrî binêtê, çiqasî ji me re girîng e serketina. Xelkê me wê derê, ew şervan, rêveberiya xweserê di wir çiqasî ji me re girîng e û hem xelkê Şingalê yanî bi wî şêwazî karibin xwe bi rê ve bibin. Bi rastî jî hevalê Xelîl heke min ji her çar parçeyê Kurdistanê de dest pê bikin, berxwedana Rojava kirî ne tiştekî nû ye li ber Rojava û berxwedana wan. Ji 2011 ez dibêjim heta niha îro îro jî ev Rojava li ber xwe nadiyê de ye, heke milet û heke hêz û heke qeselê û heke hemû navê ku lê bin li vê berxwedanê de ne û xwe parastin û hîfaza cografya xwe kirin û li geleka jê mihafazê dîtirê jê kirine di ereba me'elesef li wir de xiyantî çêbû. Heke îro gehiştine wê eslê heke bi wê îradê bi wê çekê berxwedaniya milet Hikûmet neçar bû pîlanê Tirkiya û Amerîka têk çûn heke ser masekê rûnin bikine van xalên wiha ku te behs kirî. Bi rastî jî perçêt Kurdistanê her çara jî texsîr nekir. Bila însan dewrê hevalê xwe winda neke, heke başûr, heke bakur, heke rojhilat kul aliyê xwe ve piştgiriya Rojava hate kirin. Ema ke bi taybetî bêyî ser Şingalê, Şingal jî çi bike qenciya Rojava ji bîra neke hevalê Xelîl. Yanî însanekî bê xwîna xwe li ber te de bide û sînorê xwe ji te re veke û malê xwe ji te re veke û hemû derfetê xwe xizmeta te bike îro Şingal çi jî bike cuzekî jê qenciya Rojava nayê ofandin. Ema tu bêyî heqîqetê miletê Şingalê jî ki baş bû heke dehê xorta çon xwe sînora dan vîn derbas bibin heke rê nedanê tê. Heke weke miletê Şingalê kevne seferbelgiyê de Çalakiya bi daxuyaniya piştgiriyê miletê Şingalê dî ser vir de texsîr nekir. Heke li aliyê harîkariyê bê tiştê ji destê wan hatî harîkarî jî kirin. Ema hîn nayê ber wê mistewa ku Rojava ji me re kirî. Îro jî tu bêyî heqîqetê Rojava, misteqbelê Rojava wê Şingalê hinekî ji hebû dotirê neyquta. Lê çaxê xeteriyek dihate ser Şingalê, miletê Şingalê hêza Qesedê dî piştevaniya xwe. Hêza PKK ji xwe re dî berpirsyar ji xwe, meselen piştevan ji xwe re. Heke îro li wan dera de hinek alî lêk hatîne kirin, em li wê baweriyê de ne ku îro Şingal jî bikeve wê diyalogê de, wê siyasetê de ku Şingal û Iraq jî hinekî gava berpêk bavîjin. Heke weka Meclisa Xweseriya Şingalê be, heke te dî meselen Yekînê di Berxwedana Şingalê berî jî li bin sîwana Heşda Şe'bî de bûn. Niha jî hinek rêka hene îşallah aramiyek çêbibe ku Şingal jî bikeve vê diyalogê de, li hinek xala de pê te li hev û dotirê wergirin da aramî û îstiqrar li Şingalê de çêbibe û alemek jî vegerhê Şingalê û înşallah ev xeterî jî heke pîlanê dewleta Iraqê pêk nanîn ev xeterî jî merheleke wê derbas bibe. Belê. Belê. Gelek spas. Herî dawî jî bangewaziyek te hebê kerem bike. Bangewaziya min gelek caran jî me gotiye îro li Şingalê de ev hêzên min gotî te biratiyeka wan hebê, tensîqekî wan hebê. Weke gelê Şingalê, eşayîrê Şingalê piştevana zarokên xwe bikin. Eşayîrê Şingalê, miletê Şingalê bila hinek aliya ve neyêne xapandin. Çaxê tifaqekî min îro hebê, hêzeke me hebê, miletê min piştevaniya min bike ez ê ji xwe bi hêz bim û înşallah min wê bahweriyê de ne Şingal bête parastin. Lê hêza 2014 Şingal parastî wê îro bi qewetir Şingalê biparêzê û ev hêzê dîtirê jî îro ser erdê Şingalê ew jî zarokê di Şingalê ne. Bila nekevne bin bandora siyaseta ehzabê di xwe de û cîhatê di xwe de bila wan ehzaba, wan hêza ji xwe re bigne xismet û bigne piştevaniya civata Şingalê. Belê. Belê gelek spas berêz Hisên Hecî endamê Tensîqa Şingal heke mêvanê me bû derbarê êşên ser Rojavayê Kurdistanê û xeteriyên ser Şingal û Iraqê bi tevahî gelek spas. Ez spasiya we dikim. Belê guhdar û bînerê hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya bernamê xwe heta bernamekî dî bimînin ev xweşiya de bi xatirî we.